Niha dorê de agahiyê me sînemayê heye. Pêşî em ê jineke derhênereke Kurd nas bikin. Ji ber ku li festîvaleke fîlman a Vîyenê a Avusturyayê xelat kirt. Navê fîlmê wê Roj e. Em ê nas bikin bê ev kî ye û mijara fîlmê wê çi ye? û dûr e Das ist so. Bounce like the booty bounce, bitch, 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 make it bounce, bounce. Come on, bitch, bitch, make the booty bounce, bounce. So ekelhaft. Go purchase our album, Ihr könnt bitches. dann bald pre-ordern und Merchandise. Es wird Kopftücher geben. Derhênera ciwan Kurdwîn Eyûb filmê bi navê Sonê li Vîyenaleyê xelat wergirt. Filma Sonê pêşî sibata bihûrî li Berlînaleyê hatibû weşandin û xelata filmê herî baş wergirtibû. Film behsa jineka civana Kurd dike, bê ka ew çawa hewl dide bi ser xwe de bibe û çawa li dijî wan qalibên li ser wê tên ferskirin tê dikoşe. Cengiz Akaygun bi serpêhatiya keça Kurd û Efrînî di kurtefîlma Ayşa de bû namzetê Oscarê. Ew dibêje, heger di Oscarê de em bikevin nav sê fîlmên serketî û xelatê werbigirin, ez ê bi destê Ayşayê bigirim û em ê bi hev re biçin merasîma xelatê. Ew keça serhildêr wê hîn bibe hêdîka derdê xwe bibêje. Em ê jî hîn bibin guhdariya wê bikin. Derhêner û çêkerê fîlm Cengiz Akaygun bi fîlmê xwe yê dawî Ayşa bû mêvanê çel festîvalan û ji heft festîvalan jî xelat wergirt. Filmê derhênerê ciwan herî dawî li Festîvala Filmên Kurdî a Hamburgê a Sêzdan de jî xelata kurtefîlmê serketî wergirt. Filmê Ayşa wekî din kete lîsteya dirêj a ji bo xelatên Akademiyê Oscarê a nod û pêncan. Armanca Cengiz Akaygun ew e ku bikeve lîsteya Kurd û bikeve nava sê kurtefîlmên xelatê werbigirin. Di kurtefîlm de di nava 13 deqeyan de serpêhatiya Ayşeyê tê vegotin. Cengiz Akaygun dibêje navê Ayşe esas ew navê ku zihniyeta bi gewdeyê Daişê li keça Kurd kiriye. Navê wê rastî jî li ba Cengiz Akaygun veşartiye. Akaygun heta niha 4 kurtefîlm çêkirine. Ji bo fikrê fîlma Ayşa ew dibêje, çîroka fîlm li ser têkoşîna keçeke Kurd e ku li Efrînê dibin dagirkeriya qirker de dijî. Qewmînên li Rojava her wiha gelek tesîr li zarokan jî kiriye. Min bi Ayşa temsîla wan di filmde nîşan daye. Ez fikirîm gelo ez li Efrînê zarok bûma beramberî zihniyeta Daişê lazim bûye ez li ser xwe bimînim. Ka çû ji destê min bihata. Bi van hezr û hestan min berê xwe da çêkirina vî filmê. Tamam.